Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedul emin. Elhamdülillahil vahidil qahhar ve salatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar. Euzu billahi minel xubsi vel xebais. Musulmanê ezîz di vê mijarê de di vê sohbetê de ez dixwazim çend peyva çend kelîma li ser cinna biaxivim şorê bikim. Xuda Ezze ve Celle di ayetê Quranê de Estaizu billah dibêje ku Leqed xelaqtul cinne vel inse illa liya'budun. Min cin û însan çêkirin illa liya'budun ji bo ku ji me re îtaetê bikin, ji bo ku ji me re secdê bikin. Ji vê ayetê Xuda Ezze ve Celle em fehm dikin ku li ser rûyê dinyê Xuda Ezze ve Celle ji bo îbadetê bes însan tenê çê nekiriye, cin jî semeda îbadetê hatine xuliqandine. Xuda Ezze ve Celle hem cin hem însan ji bo ku zatê wî re îbadetê bikin çêkirine. Pêxemberê me pê îman kirî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Resûle Seqaleyn e. Pêxemberê me Hezretî Muhammed Mustafa hem ji cinna re hem ji însana re bûye pêxember e. Em di ayetê Quranê ve dinêrin, dimeyzînin. Mesela Xuda Ezze ve Celle di nav ayetê Quranê de mealen dibêje ku Me ji her kesekî ji wan pêxember şandiye. Ji cinna re ji cinna pêxember şandiye, ji însana re însan pêxember şandiye. Mesela carkê car cara alem ji min pirsikê, carkê li cemaeteke yekî gote min, got Seyda ma Xuda Ezze ve Celle ji însana re melayîket jî pêxember şandiye neşandiye? Min got welle bira Xuda Ezze ve Celle ji însana re pêxemberê însan dişîne. Ji pêxembera re. Pêxemberê melaîket neşandiye. Kî zaten melaîket ne hewcey pêxemberan e. Yanî Xuda Ezze ve Celle ji her qewmekî re ji wan pêxemberekî dişînê, ama pêxemberê me Muhammed Mustafa aleyhî selatu ve selam pêxemberê dawî ye, va özelliga jî xas e şexsê pêxemberê me yê, pêxemberê me pê îman kirî hem ji cina re hem ji însana re bûye pêxember e. Ji bilî wekî tu pêxember ji cinna re natine şandine, ji cinna re jî Xweda Ezze ve Celle pêxemberekî cinna jê re şandiye. Di nav ayetê û ji wê vesfê pêxember aleyhî selatu ve selam em fehm dikin ku li ser rûyê dinyê hem însan hene hem cin hene. Car cara li ser telewîzyonê em dibînin em dibîsin dibe îşte xocê cînci, cînci xoca li filan derê filan şexsî cin musallatê bûne çûne cem cînci xoce, cînci xoce Îşte cinna derdixê yek îfadeyê wanî em dibîsin. Min dikê bêjin ku seyda cin kanin tesîre mirovî bikin yan nikan tesîre mirovî bikin. Em di kîtabê me va dinêrin mesela kîtabek heye behsa ilmê cinna dikê ji wî ilmî re em dibêjin ku îlmul ezaîm. Îlmul ezaîm îşte li ser tesîrê cinna hatiye yazikirine yanî cin kanin tesîre însana bikin yan nikan tesîre însana bikin. Di ayeta de di hedîsa de jî zaten behsê cinna derbas dibe. Û li ser îlmul ezaîmê ilmek hatiye avakirine, di wî ilmî de behsa tesîrê cinna dike. Yanî cin car cara kanin tesîre mirovî bikin, kanin tesîre însana bikin. Ew kesê bi cina re uğraşmîş diwin, bi cina re îşte haşir neşîr diwin, ji wan re jî zaten em dibêjin ku cin, cinci. Em berê xwe didine alimê ehlê sunnetê, alimê me yê ehlê sunnetê dibêjin ku cin kanin tesîre însana bikin. Va görüşa alimê ehlê sunnetê ye, alimê me yê mezin li ser vê îtifaq kiriye, cin kanin tesîre însana bikin. Di Quranê de jî zaten qale cinna dike, cin kanin tesîre mera bikin. Û vê carê mesela Hezretî Pêxember aleyhî selatu weselam wextê ku behsa cinna dike, Divê ji bo ku hûn xwe cinna biparêzînin, ji şerê cinna sitar bûn, Sûreyê Felaq, Sûreyê Nas, Ayetel Kursî û ji Sûreyê Baqara hinek ayet hene, va ayetana Pêxember aleyhî selatu weselam divê bixwînin. Di Musnedê de derbas diwê, di Buxariyê de derbas diwê, di Fezaîlul Quranê de derbas diwê va gotinê Pêxember aleyhî selatu weselam. Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam rojkê li ser nimê cinek musalatê diwê heya Pêxember aleyhî selatu weselam wî cinî digirê, Dikê bi stûnekî camiyê va girê bidê, paşê Pêxember aleyhî selatû weselam ji vê fikrê xwe derbas wî, wî cinî girê nade. Yanî carê cara Pêxember aleyhî selatû weselam jî di sehabiyê xwe re behsa cinna kiriye. Vêca em mijareke dikevin li ser cinna alimê me dibêjin ku vanayê sîhirê û vana bûyê dikin ewana kanin bi cinna re haşir neşir biwin. Ji wan re jî em dibêjin ku yanî ilmekî wan jî heye hewas û ezaîm. Yek metîn in vana va jî ilmek e. Mesele van metînana ku dixwînin se kanin li ser cina tesîrekê bikin van kesê bi sîhrê bi kahînlixî uğraşmîş diwin. Ku va metnê zor ku van metnana dixwînin li ser cina jî kanin tesîrekê bikin. Em ji van re dibêjin ku hewas û ezaîm. Van kesê bi cina re uğraşmîş diwin, bi haşir neşir diwin em ji wan re dibêjin ku xwedamci. Yanî ji wî ilmî re ji wan kesa re xwedamci. Ew cinê ku dikevine bin emrî wan, ewana yek gotina dikin, cin jî guhdariya wan dikin, em ji wan re jî dibêjin ku xwedam. Yanî misilmanê ezîz, yanî ya kurt ya qisa, yanî ilmek li ser cina hatiye çêkirine, ilmul ezaîm em dibêjin, yek metîn hene, hewas û ezaîm, ava metnana li ser cina dixwînin dikine bin tesîrê xwe. Yanî li ser rûyê dinyê însan û cin tev bi hev re dijîne, tev bi hev re yaşemîş diwine. Ez vê ji we re bêjim, heya ku win bi cina re uğraşmîş newinse, win bi cina re haşir neşir newinse, heya ku win cina rehetsiz nekinse, heya ku win tecawîze alanê cina nekinse, yanî gaveke pêşa nerin nekevine alanê cina se, win cina rehetsiz nekinse, vê rind zaniwin cin nikanin we rehetsiz bikin, heya win bi cina re uğraşmîş newinse, cin bi we re nikanin uğraşmîş biwin. Va gerçegek e, cin hene, cinci hene. Pêxember aleyhî selatû weselam li semedê ku em cina kanûn xwe biparêzînin ji şerê cinê bûnî şeytan yanî ku çito însanê şeytanlaşmiş bûnî hene se cinê şeytanlaşmiş bûnî jî hene. Di nav eskerê şeytên de cinê şeytan hene. Semedê ku em ji şerê wan jî werine parastin Felaq suresi û Qul eûzû birebîl feleq, Qul eûzû birebîn nas, Sûreyê Nas, Ayetel Kursî û ji Sûreyê Baqara çend ayetê di hene, wana jî em ê di vîdeoyê xwe de par vekine ku heger hûn va ayetana bixwînin se cin nikan tu tesîrê li we bikin. Yanî welhasil kelam alimê me ehlê sunnetê dibêjin ku tesîreke cina li ser însana heye, cin kanin tesîre însana kin, alimê me ehlê sunnetê dibêjin ku, Semedê ku însan jî ji tesîrê cina xelas biwê, ne caîz e ji bilê ayetê Quranê tiştekî di bixwînê pife bedenî xakê, ne caîz e. Yanî tedawiyê cina bes bi ayetê Quranê mumkîn e, alimê me yê ehlê sunnetê jî dibêjin ku xênceyî ayetê Quranê ne caîz e bi tedawiyeke din tu xwe tedawî bikî. Hanî dibêjin ya filan kes bi cina ketiye, darê cem filên kes e, cem xocekî cincî ye, pifê dikê, li ser dixûnê ye, îşte di tewê de qurşînê dihilînê ye, di wa dikê, nola min gotî va yek ilmê vî îşî hene. Ne caîz e misilman xêncey ayetê Quranê şifayê di derekê de bigerê. Yanî ku hîro di derê dorê we jî ku însanê ketinî bin tesîrê cina hene se, yanî ku cin ketine bedenê wan e se, Hûn ji wan re ayetê Quranê bixwînin. Kî Xweda Ezze ve Celle di ayetê Quranê de dibêje, Estaizu billah, ve nunezzilu minel Quran ma huwe şifa'u ve rahmetun lil mu'minin. Me Quran nazil kir ji ezmana me şande ser rûyê dinyê, Quran semede misilmana û kesê îman kirinî rehmeteke, bereketeke, şifake dibêje Xweda Ezze ve Celle. Quran semede me şifayê, bi Quranê em karin xwe ji cinna biparêzînin. Semedê ku vê meselê hinekî di rin fehm bikin, ez we ji heyatê Pêxemberê aleyhî selatû weselam re bikime mîvan. Resûlê Ekrem ku ji Taîfê vedigerê tê li dervayî bajarê Mekkê, Îbnê Ebbas li ba Pêxemberê me ye. Wexteke şevê Resûlê Ekrem ji Îbnê Ebbas re dibêje ku Îbnê Ebbas ez dikê niha dorê te awa çixîzekê kaş kim, Ji vê çixîzê der mekeve derva. Li dorê çixîz dikê dikê dernekevî dervayê. Ez dikê her me ser filan giriye li wê derê hinek mîvanê me hene. Dor Îbne Ebbas awa çîzgiyeke kaş dikê, dorê wê çîzmîş dikê. Îbne Ebbas got te dî li wê derê çi bûse, got çi hate guhê te se, te çi bihîse, te çi dîse. Ji vê çîzgiyê der mekeve derva. Resûlê Ekrem wextê ku darê herbê Uhudê got çito ji oqçiyê xwe re dibêjê ku Heya we dengê min nebîst, wê qûçê ber medin mêne jêr, aman ha aman, dixwazî bira bedenî me parçe bikin, dixwazî bira me herbê qazemîş bikin, heya we dengê min nebîst, min gazî we nekir, min nego werne jêr, peya me win mêne jêr. Eynî wê gotinê xwe li wê derê Îbne Ebbas re jî dibêjê. Îbne Ebbas, li dor te çixîzekê çêdikime, heya ku dengê min nate te, ji vê çîzgiyê dermekeve derve. Îbne Ebbas, Temam dibe ya Resûlallah, ser serê min, ser çavê min, temam. Resûlê Ekrem darê ser wê girî bilind. Li wê derê hinek cin hatine. Xuda Ezze ve Celle ji pêxemberê me re cin şandine, cin hatine îmanê bi Resûlê Ekrem bikin. Pêxember aleyhî selatu ve selam wana dawete dawê Îslamê dike, dawete dînê Îslamê dike, ew cinana diwine du taîfa, du qebîla yanî du cemaata, hinek ji dawetê pêxemberê me re îcabet dikin, hinek dawetê pêxemberê me red dikin. Vêca ew cinê îcabet kirin û ew cinê red kirinî di navberê hev de dikevine munaqaşê. Dengê xwe bilind diwin, ban dikin, ewana diwên, Were îman bike, Muhammed aleyhî selatu ve selam pêxemberê heq e, pêxemberê dawî ye, îman bikin, ewana diwên na, Muhammed ne pêxember e. Di wê derê hinek bi pêxemberê me îman dikin, hinek înkar dikin, ew ê înkar kirinî derdikevin darin. Ew ê îman kirî, pêxember aleyhî selatu ve selam destê xwe vedike, ji wan re dua dike. Ku dikê destê xwe vekê jê re dua bikê, jê re dibêjê ku gelê cina, win cinê kê derê ne? Ew cinana dibêjin ya Resûlallah em ehlê Nasîbînê ne. Nasîbîn Nusaybîn e. Perde li pêş çavê Resûlê Ekrem radiwê, Pêxember aleyhî selatû weselam deştê Nusaybînê diwinê, Nisêbînê dibînê, destê xwe vedikê ji Nisêbînê re dua dikê. Ya Rabbî tu bayê wan zêde bikî, baranê wan zêde bikî, bereketê di erdê wan kî. Dua dike Pêxember aleyhî selatû weselam paşê vedigerê tê ba Îbnê Ebbas. Îbnê Ebbas meraq dike, dengê pir zêde hatine guhiye, bihîstiye dengê wa cinana, munaqaşê cinna bihîstiye ama Resûlê Ekrem jê re emir kiriye, Ya Îbnê Ebbas tu dikê dernekevî derveyî vê çîzgiyê. Pirs dike Îbnê Ebbas, Ya Resûlallah ew dengê çi bûn, ev dengana ji kê derê hatin? Ewana cin bûn Îbnê Ebbas, hineka îman kir, hineka înkar kir. Vê ca ê îman kir û înkar kirî di navberê hev de ketine munaqaşakê, dengê xwe bilind bûn, ew denga dengê munaqaşa wan bû dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam. Yanî misilmanê ezîz di ser cinna jî pir ilim di nav kîtabê me de hene, yanî yek ilmê wanî hene. Nola min gotî xudamci, xudam vana li ser cinna ne, cinna kanin têkine bin emrê xwe. Ekserî ê ku cinna dikine bin emrî xwe, yanî hukme cinna dikin ya sîhîrbaz in ya kahîn in. Sîhîrbaz û kahîn cinna kanin têkine bin emrî xwe. Vêca cin mesele me dibîsin, tên mesele guhdariyê dikin, ji wan re mesele zaman û mekan tune. Hinek alimê me cinna re dibêjin ku îfrît yanî emrî cinna di arê nêzîkê 70 salî ye. Yanî di arê 77 salî de yaşemiştiwin. Ortalama umrekî cinnekî 700 sal e dibêjin alimê me. Ortalama umrê ummetê Hezretî Muhammed 70 sal e. Vêca cin pir zêde yaşemiştiwin. Yanî zêde yaşemiştiwin vêca xizlî yaşemiştiwin. Semede wan mekan û zeman tune. A niha li vê derê telefon dest min day. Hema mesela ez ji bo Ewropê telefonekê vedikim, dengê min di du saniya de sê saniya de xwe digihîne Ewropê. Cin jî ji vê derê radiwê hema du saniya sê saniya xwe digihîne Ewropê. Semedê wê jî ji cina re zeman wekê avê diborê derbas diwê. Emrê wan 700 sal e, ewana li vê derê ne, li dereke din in, zaten gî bi hevdirayê qul in. Yanî li vê derê gotinekê dibîsê, wê gotinê ji hevalê xwe yê dira dibêjê, ew hevalê xwe jî ku ketiye bin emrê kîjan sihîrbazî ye, kîjan cincî ye, kîjan kahînî ye ji wî ra dibêjê. Mesela car cara darine ba yekî, ya wî se filan kes kê çito bûyê, hele lê binêre ka dikê çi bûye. Kesek xeybê nizane. Ku yek ji we ra dibêjê ku filan kes, binêrin. Hûn car cara darin tê ra dinêrin, heram e ha, aman gunekî mezin e, ama ku hûn darin se jî vê rind zanewin. Xeybê bes Rabbê alemê azze ve celle zanê. Înnellahe gaybe semawatî wel erd. Xeybê erd û ezmana bes Xuda azze ve celle zane. Xêncey Xwedê kesî xeybê zaneyî tune. Melayîket dahî xeybê nizanin. Tu darî cem filên kes, tu xwe gunehkar dike tabî Xwedê gunehê te af bike. Filan kes hele min ra tê ra binêre, hele binêre ka dikê çi bûye. Ya îşte du salê din, sê salê din tu dikê ya zengîn bûye, ya tu dikê bi jineke xweş re bizewicîye, îşte yeke bi çeleng re bizewicîye, erebeke te dikê hewê, tu dikê du dayra bi kirîşte re diwêjê, derawa dikê, derawa dikê. Ha li ser geçmişê te kanê çend kelîma bêjê. Mesele kanê bêjê wele filan kes di nav aîlê te de, di navberê te û birayê te de, di navberê te û xayîngê te de, cîranê te de yek sixinti hene. Vayê kanê ji te re bêjê cinê xwe hene. Cin wê xeberê digeyîne wî. Ez ji we re meselekê bêjim. Mesele hîn di qafî min de maye, rokê canmêrek hat, Xwedê jê razî wê, misilmanekî xweş e, ez jê hez dikim, Xwedê jê hez bike înşellah. Got Seyda em herne taziyekê, em çûne taziyê, paşê got di navberê du bira de sixinti heye, em herne malê wan, em bi wan re rizayê Xwedê em biştexilin, em şorê bikin, înşellah em wan re li hev diwûnin. Em rawin çûne mala canmêrekî, birayê xwe yê di tune û em çûne ba birayê din, ya wîste filan kes got di navberê te û birayê te de yek sixinti hene, Filên kes got belê, got rast e seyda, got rast e şêxê min, seydayê min. Her neyse em nêv nedin. Filê yanî wî canmêrî jî got ku got ji we re sihîr kirine sihîr. Ji we re sihîr hatiye kirine. Ez jî li ba wî canmêrî me em tev rûnisine germa havînê got ji te re sihîr hatiye kirine. Ez bîzatî olayeke di serî min de derbas wî bi we re pare vedikime. Yew canmêra di şûna xwe de sekinî du sê kurê xwe jî ye li ban e. Got seydayê min şêxê min çawa sihîr bi ji me re hatiye kirine? Awa ayna wanî rûnişî û anî zivirî Got herin filan darê, kokê filan darê bikolin, di kokê filan darê de got sihîr heye. Yanî ez xwe şaş mam, min got ecebe hewê, ecebe tunnewe, yanî ez bawer bikim, bawer nekim ama min got em ê niha bibînine ka heye ya tunne ye. Tabî şubhe ketine dilê min. Ama ez zanim ew canmêra jî canmêrek e, yanî ji hazira zêde newê, ji temaşevanên hêja zêdetir newê, canmêrek e em jê hez dikin. Vê carê wî canmêrî her du kurê xwe şandin. Yanî bêr dane dest, tevşo dane dest, got herin kokê we dara bikolin. Ê çûn kokê darekê kolan tiştek nedîn, kokê dara di kolan tiştek nedîn, kokê dara di jî kolan tiştek nedîn. Xwediyê malê, mezûbanê me got ku got seydayê min, şêxê min misade hey ez jî herim. Şêx got kerem ke tu jî here. Ew canmêra jî rawû çû, wî jî kola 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 tiştek nedî. Şêx gote min got Seyda got yela em rabin em tev herine wê derê. Min got kerem ke em herin. Em rê de çûn min got niha şêxê min, çavê min, serê min, seydayê min. Min got niha li wê derê çi heye vana çi digerine ya tu çi digeriye? Ya got li wê derê du înşaat demire hene bi hev re derbas kirine. A ewa sihîr e ji wan re hatiye kirine. Tabî ti alaqa min bi ilmî sihirê tune, min ilmê sihirê nexwandiye, ilmê nivişta min nexwandiye. Binêrin mesela kitabê Kitabên niviştane car cara li ser sosyal medyê yek canmêr ji min re yek fotografa rê dikin, Seyda dibêje van nivişta ji bo çi hatiye kirine? Ilmê niviştê ilmekî cuda ye. Ew ilma min nexwandiye. Ez naxwazim jî bixwînim Xwedê nekê nasîbê min înşellah. Şexsê me ra dikin ez ji we re navê wa kitabana bêjim. Şem, Şemsul Me'rûf û Kenzul Esrar. Va her di kitabana Şemsul Me'rûf çar cîld in, kitabeke kevn e. Kenzul Esrar jî hakeza kitabeke mezin e. Hûn karin vebikin lê binêrin ama ez tewsiye nakim. Yanî gotinê kitabê Yahûdiya, Xirîstiyana, Hîndistanliya, Budîsta gî tev hatiye areke ji Quranê yek şîfre girtine li wê derê îşte yek kelîme yazi kirine wê derê ilmek çêbiye, ilmek heye yanî vî ilmî em nikan înkar bikin ilmekî kevin e. Çawa ku ilmê sihrê heye se ilmê nivişta jî heye. Ama ez tawsiye nakim. Win bi vî ilmî re uğraşmiş mewin aman ha aman ilmekî neyxweş e. Yanî ilmê mixandî, ilmê îslamê, îzzetê vî ilmî îznê nadê min, rê nadê min ez wa kîtabana nav destê xwe kim wî ilmî uğraşmiş mewim ilmê mixandî rê nadê min, Quranê mixandî rê nadê min. Aman win jî merin yanî. Got ew kîtabana li cem canmêrekî dîn aman tenezul mekin, nivişta ji bo xwe çê mekin, niviş ne rind e. Ha alimê me ehlê sunnetê, Xwedê jê razî bin, Îmam Şafîî, Îmam Hanîfî wa alimana yek ayetê Quranê taswiye kirine, tewsiye kirine ku yek sixinti di serê me de hatin. Ji boy rizayê Xweda Ezze ve Celle yek ayetê Quranê em kanin boy şifayê, bira şifê re boyê wesîle em kanin yazı bikin, binivêsînin canmêrekî din, ew canmêra beriyê xakê, Ya di bin belgiyê xakê ayetê Quranê ye, Quran teve hevdu şifa ye. Ama ilmê nivişta ilmekî cuda ye, wî ilmî ez tewsiye nakim. Vêca em rewin em rê ketin, zêde serê we nêşînim, em nêzîke wê derê bûn. A min got ez li vê derê rûnim şêxê min, misada te heye got rûne em rûniştin li siyekê ez û canmêrekî din in. Tabî ez meraq dikim e, yanî ecebe rastî dikê tiştek derkevê dernekevê ye. Min cara tiştekî wanî nediye bi me ecêb hat. Vêca geriyan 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 min lê nihêrî min dît tiştek tune. Vêca şêx rawû ser xwe wa carê derdorê xwe nêrî. Ya û gol va deranayê ez dibînim e. A li wê derê a çû da kokê darekê kolan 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 a min dî got a derket. A derket heyecan kete dilê min ecebe çi derket. Ez jî rawûme ser niga min hêze xwe kir ez çûme wê derê. Min hêrî rastî nola şêx gotî derket. Yanî qale di înşaat demiriya kir, min dî ben lê gerandine, benekî sor, benekî gewr, di mîx tê re kirine bizmar. Li wê derê ewa derket, min bi çav û serê xwe dî ez bûme şehde. Vêca min ji şêx pirs kir, min got va çi mesele ye, tabî wî ji min re negot, ama li goreyê xwendiniyê min, yanî cin sîhrê zanin, sîhrê. Yanî di binê erdê de zêr heye, zîv heye, pere heye, tune ye, cin wê nizanê ama, Got çito sîhîr ilmekî kevn e se emrî cina jî dirêj e se cin sîhrê zanin. Got sîhîr ji we re hatiye kirin e se ew kesê cinê xwe heyî cindar ewana cinê xwe dişînin cinê wan wê sîhrê dibînin. Yanî cin hey yanî sîhîr hey yanî kahîn hene yanî biyû tê kirin. Yanî quweteke van jî hey ama vê rind zaniwin son söz yanî gotinê dawî hukmê dawiyê hukmê Rabbê alemê azze ve celle İnnema emruhu iza erade şey'en en yequle lehu kun feyekun Heya Xweda azze ve celle tiştekî re emir neke bêje ya biwe ya mewe tiştekî biwê tune. Got Xwedê emir bike se İnnema emruhu iza erade şey'en en yequle lehu kun feyekun Got Xwedê tiştekî re emir bike se bê biwe se. Dinya alem gî werê arekê se ji wê gotinê Xwedê re wî emrî Xwedê re nikanê bi wê perde. Ku Xwedê ji tiştekî re jî bêjê mewe, dinya alem gî bi wê yek werê arekê nivişta, cinna, sîhra, bûyîya ku çi bikê se, xwe nikanê bavê pêş gotinê Xwedê, gotinê Xwedê perde ye. Yanî bêyî emrî Rebbê alemî ezze ve celle pelçik ji darê nakevê. Careke din ez ji we re diwêjime temaşevanên hêja wekê min gotî erê cin hene, cin tesîre însana dikin ama heya win bi cina re uğraşmîş newin se cin bi we re uğraşmîş nawin. Cinê misilman jî hene, cinê kafir jî hene, cin tesîre însana dikin. Alimê me gotiye ku ne caîz e xênceyî ayetê Quranê bi şeklekî din, bi tiştekî din, Tu xwe tedawî bikî, xwe ji cina sitar bikî ne caîz e. Yanî ez erme ba filên kes bira ji min re nusqekê bike, ji min re nizam tiştekî di bike, ji min pife min îşte, serî min misê nizam çi bike se ne caîz e. Ayetê Quranê kanê bixwînê wa ayetana niyetê şifayê kanê pife bedenî te kê înşellah ji bedenî te re bûyê şifa. Ayetekê li ser xetekê li ser kaxetekê kanê binivêsînê bidê te bêje îstîxa ke ewa diwê. Ama ne caîz e xêncey ayetê Quranê tu şifayê di tiştekî di de bigerî li hember cinna. Bimînin xêr û xweşiyê de misilmanê hêja, misilmanê ezîz, emanetê Rebbê alemê bin înşellah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.